Mîvanê me heye li stûdyo, mîvanê min kî ye? Abdulkerîm Mihemed, berpirsê rêkxistinê ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê mîvanê min e, bavê Luqman Kak Abdulkerîm tu bi xêr hatî. Ser çava Xwedê ji te razî be. Ser çavê te neêşin. Hûn ji te ji rojava hatî ne? Belê. Derî vekirî bû? Derî vekirî bû. Yani hûn bê problem bê mişkile der. Tensîq bû. Tensîq çi? Ha, tensîq nabêna her du terefa de bû. Ev logoya ev logoya we ye ne? Ev dibînin. Belê. Logoya kongreya danzdan ev hûn pişt min dibînin. Ev logoya Kongra Danzdan ya PDKS ye ku wê roja şemiyê dest pê bike. Temam e hemû tişt? Hemû amadekarî temam in? Belê. Ne? Tiştê ku li canê me pê hatî kelfandin hemû xilasbîne, amade ne, cahiz in. İnşallah em hazir in ku em vêca derbasî kongre bibin. 200 kes min got, kêm zêde? Kêm zêde, dikare bê 200 kes e. Yanî ji derve kesên ku we xwestî werin nehatin hene? Kesê me xwestî ji derve dikare bê hemû hazir bin. Hemû hazir in. Hevalê me yê Efrînê belkî pirsgirêk ne hidûd hene. Heta were berî du saeta jî wed'ê we ez nizanim. Ew mutabaa ma mutabaa hevalin hene gotî mutabaa wed'ê we dikin. İnşallah ew jî bigihin vê dê. Ya xweş ew e ku em hemû tevde li vê dê hazir bin. Kek Abdulkerîm kongre çend salan hat paşxistin meselen ez yek ji wan kesan im sebeb çi bû kongreya xwe we nikaribû di dema wê de çêkiriba? Belê pêşî min dixwast ez rastî spasiya herêmê bikim û bi taybet Serok Mesûd û herdem alîkara Kurdê Rojava re Kurdê Kurdistana Sûriyê re ne bes PDKS'ê re. Ev derfetê hejî dane me ku em karibin kongreyê xwe berê 2014 jî me kongreyê xwe çêkir û îro jî niha me hatine ku vê kongreyê çêkin. Neçêkirina kongir di vê qonaxa dirêj de yanî me dabû pêşiya xwe du sal û nîv, sê sal, sê sal û nîv. Taban du cara lijna komîta navenda rûniştiye lijna merkezî ku karibê şer'iyetê bidê Şûn ve ji ber esbabê weda nexweş bû, DAIŞ di mantiqê de bû, nakokiyê ku di nav Kurda de êrîş û girtina me katiba û ev qa pirsgirêkî ku heyî sedemek bû ku mutemer her paş diket. Rewşa dinyayê tev ne zelal bû ji me re jî. Hêdî hêdî imûr têne guhertin. Pêwîst bû ku em karibin kongrekî xwe ecele bikin ji ber çavê dinyayê li me ye, çavê miletê me li me ye, çavê Xelkê Rojava û dinyayê tev inu li vî kongreyê, kongreyê PDKS'ê ka çawa wê binecihê karibê biryarna bidê xizmeta xelk û miletê xwe bikê. Di 2014 de dema ku kongre hat avakirin 600 kes beşdar bûn. Yanî vê carê 200 kes beşdar dibin. Sebeb? 2014 giha 700î, 650 bû teqrîben giha 700î. Vê carê ji ber rastî çiqa jimar ferabê tu nikarê munaqeşata di hundirê kongir de bikê, guftugoyê bikê. Vê carê me yanî li ser mesela nisbê bir, here nisbek heqas mendûbek, endamek ji war derkevê, nisbe gelekî bilind bûn. Ew komîtê me yê ku kar û kar di vê tişta hate dikirin, nisbe gelekî bilind kirin ji bo jimar kêm bê. Ema jimar ew jimar bû ya hevala. Çi kesê ku li Rojava çûyî Ewropa û hatî Kurdistanê jimara hevala ew jimar bû. Lê meselen em bê serê her 201 heval werê cibarî wê jimar kêm bê. Mîvan hene yan tenê hevalên we yên partî ne? Kongir heta weka niha hevalê partî ne. Aha. Yanî nûnerên partiyên din, nûnerên şexsiyet. Komîteke me heye vî karûbarê hatkê. Ew heta weke vê saetê tiştek ji me re negotine û mêvanê hebin. Lê bi gomana min du roj me dane pêşiya xwe wext teng e ez dibêjim belkî mêvan nebin. Aha yanî kongre du rojan berdewam. Du roj me dane pêşiya xwe. Kek Abdulkerîm yanî. Pêwîst hebe belkî herê sê roja lê kongre biryar wilo hatiye. Guhertinên sereke yên di kongrê de werin kirin wê çi bin? 2014 me gelek kar da pêşiya xwe. Ji wî karî gelek me nikarîbû li ser rûyê erdê hala pratîk em tetbîq bikin. Ez dibêjim ev kongir hatiye ew karê me dayî pêşiya xwe me nikarî em pêk bênin em ê çawa karibin wî cî bikin. Vî kongirî de em cihekî xorta çêkin taybet vî kongirî de nûkirinekî bêxin hizbê de hala muessesatî yanî muessesatê me muessesa elam bê rêxistinê bê cemawerî bê ya xorta bê keça bê çawa em karibin nefesekî ji hemû re çêkin ji ber em ber û guhertina heqîqî diçin li ser astê mantiqê tev de û asta daxilî tev de yanî wed'ê me wek Kurdistana Sûrî Rojava taybet yanî Sûrî tevayî wextê guhertin hebin. Hala muesesatî li cem te ne mufeal bê tê nikaribê berdewam bê bi karê ku tê guhertin, hilûlên çêbin. Em bi hêvî ne ku hilûlên çêbin li gor biryara duwelî û çawa em jî bine beşek ji wê wek partî, wek meclis ji va hilûlê ha û em karibin cihê xwe îdare bikin bi birayê xwe yê ereb û kurd û aşûr re. Hejmara serkirdayetiyê wê zêde bibe yan kêm bibe? Meselen min bihîst ku wê kêm bibe. Jimar wê kêm bê. Ekîd madem mendû kêm bûne jimar jî wê kêm bê. Ekîd wê jimar jî kêm bê heta hedekî mezin. Taban qerara talî jî wê şer'iyeta vaqa jimarê em bêjin mendûbîn in, kongre. Îhtîmal em bêjin wela jimar feraden pênciye mendûbîn bê na wela 40 ya seh ya kêm zêde muhim merceî li hundirê kongre. Baş e. Sekreterê ku were hilbijartin. Merc e, şert e li nava Rojavayê Kurdistanê be? Ya bi dilbixwîn belkî Kongreyê 2014 jî te ev pirs ji min kir. Ne, berî. Nefsa vê pirsê û min cewab da te. Baş e, walla nayê bîra min. Yanî ku min te ez nizam te çi cewab dabû min. Yanî şert e kek Îro berê me li kongrekê û zarfekî hesas ser me de tê. Ya muhim li cem me sekretêr ne sekretêr e. Û ne mesela muhim li cem me em ê çawa gavna bavêjin, gavna emelî em karibin vî mutemerî necahekî serkeftinekî bidinê de ku bê cihê omîda her kesekî rojava. Ev cem me muhim e. Pêşî li cem me merhela ewil çilo em ê komîta navendî derxin, lijna merkezî derxin. Ew lijna merkezî wê qerarê bidê. Wî wextî sekretêr wê çilo bê, çawa bê, komîte bi çi rengî bê, sekretêr bê, ne ebê sekretêr hebê, wê li daxil bê, li xaric bê, ev biryar biryara Lijna Merkezî ye. Niha em nikarin tişkî ji dewsa Lijna Merkezî ya nû bêjin. Ema tu serkirdeyekî heta niha meselen şemiyê kongreyê û hêvî dikim di kongreyê de hîn bilindtir bibî lê tu serkirdeyekî naskirî yê PDKS'ê yanî li gor te divê li Kurdistanê be, divê li nava welat be ser sekreter? Taban hala şer'î wextê em bêjin Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye li ser axa Kurdistana Sûriye Rojava ye. Yani şer'iya wê merce'iya wê Kurdistana Sûriye. Ne li Ewropaya û ne li Kurdistana Tirkaya û ne li Kurdistana Iraqê hala şer'î û hala rastî ku em bêjin hala ku hizbekî tu weznekî bidiye de. Zirûfê em tê de derbas dibin û biryara komîta lijna merkeziya nû wê çi bê em ê rêzgirtinê dine wê ne. Meselen tu ya dilê min belkî ez bêjim welat hundir de yek bêjê ji dir ve. Ev wê ne pirsgirêk bê ji me re bî qedir me ano çira me karibin gavna emelî li ser wê erdê xizmeta miletê xwe bikin. Ez ê pirsekê bikim yanî ez dilê xwe de dibêjim bavê Luqman wê bersivê nede. Şansê kê zêde ye ku bibe sekreter kek Abdulkerîm? Walla kak Dulxîn mesela bersivê nede ez ê bidim. Çi mişkile nîne. Şans belkî zêdî çara û pênca. Mureşah? Hundirê xwe de û şeşa jî. Walla ez sekretêr bim. Kî naxwazê sekretêr bê. Lê komîta navendî, lijna merkezî ya nû ew ê sekretêr derxî. Aha yanî di kongreyê de platformê de sekreter nayê hilbijartin. Na na ev cem me yanî lijna merkezî ye. Piştî lijna merkezî piştî kongre te nas kir xilas bê dawî tê kirin civateke lijna merkezî çê dibê. Di wê civatê de ka wê kî sekretêr bê ew sekretêr li gor kesê hazir lijna merkeziya nû wê karibin baweriyê bidin kî. Ew insan daxil e li xaric e li Ewropa ye li kî de ye baweriyê bi kî bênin bidine kî ew karê wa ye. Hêvî dikim kongre we serkeftî be. Gelekî spas ku tu hatî û dizanim tu ecele jî hatî. Spas walla spas ez vê bêjim. Ragihandinê re jî bi rastî tu dibî alîkar bi rojnamevanan û bi ragihandinê re jî mala te ava. Kak Dilbixwîn walla min dixwast heke tu iznê bidê. Em ê hatine derfet em ê li ser elamekî maşallah. Dengê min li vê dê dima hemû hevalê xwe endamê Mutemerê 2012 ê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye çi mendûbînê me hatî vê dê cihê rêz û îhtiramê ye. Em tev bi bawerî û bi damîr û bi ojdan destê xwe bidine hevdû ku em karibin biryarne xweşik bidin, xizmeta miletê xwe bikin û welatê xwe bikin. Xizmeta wa ji me tê xwestin. Xwertbûna Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye wê xwertbûna Encûmena Niştimanî bê. Zeîfbûna wê wê zeîfbûna Encûmanê û Hereka Kurdî bê. Hêviya min li cem mendûbînê me tev de hemû jî têgihiştîne û hemû jî waîne û karekî mezin di karê kurdayetiyê de kirine ku karibin. Serkirdana baş derxin, hemû jî baş in, bes kes ne wilo ku karibe di hala emelî de kar bike. Hêviya me ku karibin biryar neqenc yanî mewqifê me ji gelek hedes çêbûne. Yanî tu karê bêjê mesela wela vegerandina rijêmê li Camea Erebî, mesela îtîlafê, mesela Tirka û neceha Erdogan, ev şerê ku di mintiqê de çêdibe, hatina Siûdiyê li ser xetê. Hemû em bi hacetê vêne ne çilo em karibin qerara biryarna bidin, em miletê xwe nehêlin ku careke dî gol me derbas bin û spas ji te re û ji qenata Rûdaw re. Spas ji te re jî Ebdulkerîm Muhammed bavê Luqman berpirsê rêkxistinî yê Partiya Demokrata Kurdistana Sûrî li stûdyo mîvanê me bû. Mala te ava. Zor zor spas.